بسەدان شێنیên dirbêsiyê jî ji bo şermezarkirina komploya dijî rêber Apo xwepêşandaneke girseyî li dar xistin. Xwepêşandêran bên avber duruşmên bijî berxwedana Emiralî û bêserokjiyan nabe berskirin. Di xwepêşandanê de axaftin li ser navê Kongrastar û Yekîtiya Jinên Ciwan hatin kirin. Axêveran gotin girankirina tejrîdê nîşana têkçûna dewleta Tirk û rûxana desthilatê faşîst e. Xwepêşandana dirbêsiyê bi silavkirina berxwedana Emiralî bi dawî bû. Ev rojaya wê bi çalakiya gel wê bi fîdakariyê wê bi berxwedaniyê bi tekoşînê ew ê bi ser keve ew ê bibe rojekî ronayî. Yani ev rojaya heger rêber Apo girtin kirin navbêna çar dîwara de di zindanê de yî niha lê fikrê wî ew felsefa wî li tevayî cîhanê bela bûye. Îro baran e em ji bo serokê xwe ketin vê cengê em serokê xwe dixwazin û em vê karî dikin ji bo serokê xwe Erdogan çaxê telmeyî serokê me bidime û tu heqê me tertûne û tu şerê me tertûne. Em wek gelden derketinin meşa me meşa azadiyê ye ji bo ku em tejrîda ku li 3 sal li ser rêber Apo hatî fezkirin em dixwazin em bişkînin ji bo ku em fîzîkiya rêber Apo jî bibînin lê heta ku ev tejrîd li ser rêberê me hebe em ê li ser niqabin û em ê berxwedaniyê bikin ji bo ku ev 3 sal te agahî ji rêber Apo tune ye ne muhamî ji efsed hiqûqê xwedî menandin em vê telîjiyê nalet û şermezar dikin çima îro dinya hemû bêdengê li hember vê tejrîdê lê em berxwedana zindana jî silav dikin em berxwedana dayîkê edaletê ku îro li Bakurê Kurdistanê berxwedaniya kerî mezin dikin em silav dikin û em berxwedaniya gel jî silav dikin û em berxwedaniya Emiralî jî silav dikin lê em ji dunyayê hemî dibêjin çima xwe kûr kirinin xwe lal kirinin ji bo ku ev tejrîd berdewamkirina wê heya 3 sal. Ez vekecek biçûkim, ez dixwazim rêber Apo ji heftê derkeve, ez dengê xweş hemûr dewleta dişînim, ez rêbira min rabin, bê heta gengî û lobin, bê jî serok Apo, ez Apoçîm, ez Apoçîmim, ez emîn û Apoçî, bê birayê xalis bibirayî. û dengê wan yê tekoşînê ne.